الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Wema l-heyatu d-dunya illa meta'ul ğurur. Dinya dike xeradê xwe bînê ku însanê musafir dare ciyakî lê zane lê namneke deşêkê. Rûciya me me dihinî me digot rûcî tu bi hatî bi xêr hêr jî rakir ke deşe meke çû. Dinya gişkî wanê gelê misilmanan ji kesî ra namînê ku bima we ji Hebîbê Xwedê Teala re bima Muhammed aleyhî selatu weselam. Va meha gelê misilmanan meha rûcî bû rûciya ke xweş bû. Hinekan tê de rindî kir, xêr kirin, îbadet kir, hinekan tê de jî guneh kir. Rûcî negirtin, qedr û qîmetê vê mehê melûm nizabûn gelê misilmanan. Va riyana şe'dene li ser me. Heger îhanî Xwedê qiyam-i leyl tê de nimê şev kirin, tê de bîna gotî rûciya xwe hacê hebûn, dor bi girtin, kemayî rûciyên wan de tune bû, tê de sedeqe didan, tê de rindî dikirin. We şe'de be ji vî însanê bê ya Rabbî vî hurmetî vê rûyê melûm hacê hebû. Te pîra ku rûcî bigir rûcî girt ya Rabbî. Xew xwe dihêrimand ya Rabbî. Sebî xatirê Qur'anê, sebî xatirê qiyam-el leyl, sebî xatirê rehm û keremê te, sebî mexfîretê te ya Rabbî. Wî sebî xatirî te dikir ya Rabbî. Tu mehê cennetê te ya Rabbî ji tirsê cehennemê te re ya Rabbî. We şehde ji vî însanî re. Û ji îhanê asî û xefletê re bû. Îhanê rûcî negirtibû, hurmetê vê rê melûm nekişand, we ji wî re jî şehde vê rê xêr bî. Ya Rabbî! Vî hurmetê vê rûyê melûm nizanbû. Vî tê de aşkere dixwar. Vî qedr û qîmetê te nizanbû. Nizanbû çiqas ecrê va rûyê melûm bû. Ecrekî derda ya Rabbî sebî xatirî dinyayê ku ji kesî re namînê. Xwedê Teala dibê heger ku ûda dinyayê li cem min heba, min nayîşt kafir tasek av jî vexwe. Ûda dinyayê li cem Xwedê Teala tune. Dinya gî ne tiştek e, ê hanî xwarî jê re ma û ê han rûcî girt xêra wî jê re ma. Nerindiya vî ma, rindiya vî ma gelê misilmanan. Lê femen ye'mel misqale zerretin xeyren yera we men ye'mel misqale zerretin şerren yera. Kî qasî misqalî zerre hebek nîsk xêrekê bike wê jê re bîne. Kî qasî wê jî ne rindiyekê xerabiyekê bike Xwedê Teala rê qîyametê pê re muhasebe bike gelê misilmanan. Gelê misilmanan dibê yurwa fîl eser, eser kitab de dibê dibêjin. Dibê Xwedê Teala dibê îza kane ewwelu leyletin min şehrê Remezan dibê ku şevê yekê bû rî rûcî nezera Allahu îla xelqih Xwedê Teala li ezmana li îbadê xwe dinêrê we îza nezera îla ebdihi lem yuezzibh wextê Xwedê Teala li îbadê xwe nihêrî bi rehmet qemişê ebdê xwe nabe ku biezêb teban ew ebdî ku gule Xwedê dike. Ew ebdî ku ji Xwedê hez dike, ji Hebîbê Xwedê Teala hez dike, Xwedê bi çavekî rehmê lê dinêre, wî naezibîne. Dibê welillahî fî kullî leyletin uteqa. Xwedê Teala her şev bîna me gotiye etiq dike hinekan ji arî cehennemê va rîyekê. Dibê ku wextê rî 29 jî dibê. E'teqa Allahu fîha misle cemî'a ma e'teqa fî'ş-şehrî kullih. Got em bê wê de ew wa rûyê 29 de got rûyê hezar rî 29 tenê bi hezara bi milyonan etiq dike. Le'enno rîya talî ye. Caîza talî ye gelê misilmanan. Zêde rehm û keremê xwe pir e. Hîn bîtir ji rê yekê heta 29 hîn zêde etiq dike. Xwedê Teala me jî li uteqayê şehrê Remezan bike înşeallah. Dê feize kane leyletul fitr û şevê îdê pê gelê misilmanan. Irteccetil melaîke, melaîke gişkî li huzurê Xwedê Teala ve tecellel cebbar dadkeve Xwedê Teala. Tebareke we Teala feyekûlu lil melaîke, melaîkê xwe re dibêje Xwedê Teala, Divê dênî îda îbadê min bûn dênî. Wextê fitara xwe vekirin, hineka ser fitaran digiriyan. Digo ya Rabbî hemd we şukr ji te re te rocî kire qismetê me. Ya Rabbî me sebê xatirî te girt ya Rabbî tu gunê me af bikî ya Rabbî tu aqbeta sala te be em bigirin. Dênî ve go îda wan e. Ya melaîketî riya talê bû. Dibê ya melaîketî Xwedê Teala dibêje ya melaîketî ya me'şerel melaîke ma cezaul ecîrî îza weffa ameleh. Ya melaîketî ma cezaul ecîrî îza weffa ameleh. Ya melaîketî ebde ku li cem îsên bişixulê karî xwe biqedê çi heqê xwe ye? Çi heqê xwe ya melaîketî? Dibê ya Rabbî heqê xwe eno te ecrî wî pê dî. Îlcem yekî şixulya karê xwe qeland te heqê emelê wî karê wî pê dî ya Rabbî. Xwedê Teala dibêje feyeqûl uşhidukum ya melaîketî ennî qed xefertu lehum. Uşhidukum ya melaîketî ennî qed xefertu lehum. Şehde bin ya melaîkê min, min ji hîro îbadê xwe re îhane rojî girtî, hurmetê vê reyê melûm girtî, gihîştî vê reyê talî min ji wan re af kir gunê wan. Va îda wan e îdê wan bira bi di îdan bê. Fe ya Rabbî tu me ji wan mehrûm nekî ji mexfiretê xwe, ji rehmê xwe. Tu me jî nê wan kî ya Rabbî guwahî tu dibê uşhidukum ya melaîketî ennî qed xefertu lehum. Tu me jî ji wan bikî ya Rabbî ji uteqayî şehrê vê meha melûm kî ya Rabbî. Axbete li sala tê be ya Rabbî tu dûm qismetê me kî me jê mehrûm nekî ya Rabbel Alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.